اف دمو همو دمن وشاد بینرن هجا جو واشنطن پایتخت صلاف و ریز استاف برنامه کردویزیون تماشون هجا صلاف و ریز جگیری سروک امریکا مایک پنس دبیجه اف لکولین دکن گر ایران لپش ایریشن لدجی کارگه نفتی یا عربستان سعودیه هر وها جگری سروک دبیجه امریکا مده جبو پاراستنا برجوندین خو او آلیگرین خو در روشلات ناوینه ده همان دمیدهجی وزیر دروی امریکا مایک پومپیو سردان عربستان سعودی دیگه گو برسفداینا ایریشان گوت پیش بکن. ریوبریا سروک امریکا دونالد ترامپ پیامن تند بو ایران بریا کاربدستن هر بلندن ولاتی هنارتن. جگری سروک امریکا مایک پنس دبیجتن ام پیداچون لسر توایا بلگهان و دانستاندنان دگل حوال بندان دکین و روژه بین سروک ده بریارکه لسر برسفدانا ایرانه بدد. از سوز دم لجر سروکاتیا دونالد ترامپ امریکا دی کنترل کرنا هیزه بپاریزا و دی بردوام با لسر پاراستنا چافکانین هیزی و امریکا دی هر کارکی پی تی وی بکا بو بروانیا ولاتی و هیزین مو هفالبندن ما لکنداوی. وزارت آبروانیا امریکا پنتاگون دبیجتن واخویا دکت ایران ریا پیدا کردن آرامی لسرانسری روشحالات ناوین هل بجارتیه. هفدم دگل وان داخویانیان وزیر دروی امریکا مایک پمپیو سردان سعودیه دکت بو دانستاندنان درباره هرشا دجی بنگهم پتروله. امریکا باور دکت هرشا روژا شنبیه به هجماره کاموشکن کروز و فروکن به فروکوان جباشور روش آوای ایران هاتبت کرن. لإيران في گنهبار کرنه رد کرد. سروک ایران حسن روحانی نامکا دیپلماسی بریا بالیوس خانه سوئیسرا لتهران بو امریکا هنارتو دبیجتن مدز دهرشا دجی بنگهم پترول عربستان سعودی نینه. چکدارن حوتیان یمن او ایران پشگریا وان دکت بر بسیارت خول سر هرش دیار کرن. وزیر دروی ایران اوی مافی ددتا حوتیان و بریا تویتر گوت او 4 سالو نیو امریکا و حوال بنده و چرحمه بزاروکن یمن نابن لی توره دبن لدما هرش بسر بنگهم پترول بینه کرن. اندامن کنگرس امریکا هایدارین زیدتر لسر هرشا دجی سعودیه پشتی کمبون دگل جگری سروک امریکا مایک پنس پیدا کرن. مایک پنس دگل سیناتورین کماری کمبو بو پیدا چونی لسر سه لاپرین بلگه نپنی گو باوری پیدا دکت دست ایران دهرشا دا هبد. سیناتور کماری لنزی گراند بیجت کردار کالشکری برسوا درستا ایرانیه. خستنا درون امریکی پیک هات ما آماده کارین برسفدانه کرن لی سروکی راگر. اوان اووکه نشانکا لاوازیه دید. هرشا دجی بنگه هم پترول کردارکا شرانیه. از باور ناکم او بی خامنهی هات بکرن. از دیگل هزرا کردارکا هریمیمه و نه کردارکا امریکی بتنه. ود برسوا بسیارکا پیامنی روی ترزا آیا تو دخوازی سروک امریکا دونالد ترامپ هرشین آسمانی پیک بیند؟ سیناتور لنزی گرام گوت از باور دکم سنوردار کرنا ایران برسف به روشا هرمی زور خرابه و آلوزه اگر پشتی 5 سالین دی تماشا بکی شیان ایران دی زیده تر بن و موشکین مزنتر دی هبن از باور دکم دوی سروکو حوال بندن ما کارکی وها بکن داکو ایران جارکا دی کارکی وها خراب نکه. جکار کفتنا بنگهن کمپانیا پترول آرامکو یا سعودی باندوره که خراب لسر بازار پترول جهانی و بازار دراوی جهانی کرن. عربستان سعودی دبیجت حتی داویا و مه کمپانیا آرامکو ده همو پیگرین خو همبر بکرین پترولی بجه بکد. بقدرات شركة أرامكو السعودية بشين كومبانيا أرامكو يا سعودي لچند روجن داوي دس فجاندنا بنگهن هاتيه كرن و كومبانيو بيگرين خواه بجي بكه و حتى دو مهيا في مهي 11 مليون برميل بترولي و بكوين بازار جيهاني. دگل بردوان بونا لیکولینان پرانیا ولاتین جهان داخوازا آشکرا کرنا انجام درین هیرشا دجی سعودیه دکن. وزیرین دروی فرانسا و مصر دو کنفرانسا که هف بجدا هفرابون که دوی برسوه کاتوند هم بروی کردار بیتدان. لدما چینی یا نزیکا ایرانی کردار شرمزار کرد. لبچه آوای بحثی برپسیاریتی آلیه که نکر. لبتنی خورا گریج توایا ولاتان خواست. خالد فتاح دنگی امریکا. ریبرن جیهانه لنتوین یگرتی کم دبنو لسرگرینگیا کنترل کرنا چکن ناوکی گفتگو دکن. زانیارین زیدتر درباره ویجوینه دوی راپورت دایا. Meabori peymana hezin navokiye navin anko peymana INF adına vera Amerika u Rusya'ya be fermi hate bedavi kırın.
و مه سروکی روسیای پوتین راگهاند کو او دست به چکرنا مشکل نو بکن کو بره لگور پیمانه هاتبو قدقه کرن لی او بکار نینن حتی کو اولی امریکا بکار بینه بداوی کرنا بلیزیا پیمانا INF کمک دیپلمات و سرکرده لشکری اوروپی و روسی لسر خطری نوی ناوکی هیشیاری دان. وان داخواست کرن کو د جواتا گیشتی یا نتوین یک بویی یا نیویورکی ده کنترولا چکن جهانی به مجارک سرکه. د ناوا امزه کارانده وزیر برین بروانی بریتانیای و آنها سروک تورا ریبرین اوروپی دسپرومجی هیه. بالتایبەتی ji sistema kontrolkirina çekan ku dehan sala emgirîdayî wêne heldiweşî. Tenê bi armanca zêdetir tevlîhevkirina mijaran teknolojiyayên nû yên ku bi naverokên çekên navokî tên pêşxistin ku ne tenê şiyana asayî xirab dike, her wesa xeteriyên ku me berê qet nedîtine pêtîne. Di nav van çekan da müşekin hipersonikiyen ku Rusya, Amerika û Avustralyayê tên çêkirin ku tê gotin ku dikarin dijî hemî sistemên parastinê werin bikaranîn jî hene. Biron dibêje ku zêdetir welat dixwazin sistemên mişekên xwe ava bikin. Lê 30 sal piştî bidawîbûna şerêsar Ewropa hîn jî li ser xeta pêşîne. European perspective. Bi dîtina Ewropiyan nebûna baweriyê di navbera Rojava û Rûsya da û sistema nû ya 10 salên dawî da derketiya holê ji bo me dibe sedemên fikarên taybet ji ber ku em di jîngehekê de dijîn ku ji sedî nihat çekên navokiyên cîhanî an veşartîne an ku hatine bi cih kirin û gelek jî tenê bi deqîqeyan dûrî me hatine bi cih kirin. Daxuyani hişyarî dide ku mezintirkirina stokên xweyên navokî ya Koreya Bakur zêdebûna aloziyên di navbera Hindistan û Pakistan yên ku xwediyê çekên navokî ne û xeteriya têkçûyîna peymana navokî ya Îranê dide berçavan ku tenê neevlîkariya Ewropayê dibin xeteriyê de ye. There are signs. Di danûstandinên di nêvbera serokên me de van pirsgirêkan derkevin holê. Pirsgirêk ev e ku siyaseta me û nebûna rêberatiya me rê nade ku em bigehîn asta ku rêberên berî me gehiştibûnê. İmze karbangla Amerika û Rusyayê dikin ku bo çêkirina çekên nû nêzîkatiyên nû pêş bixin. û Çîn û devletên dinyên xwediyê çekên navokî ne divê xebatên li ser aramiya stratejîk teşvîq bikin. Di rewşa annaha ya geopolitîk de gihîştina peymanek li neteweyên yekbûyî de ew ê nehesan be. Çavêrê ku Serokê Amerîka Donald Trump di hilbijartina serokatî de geşbûna ekonomiyê bide pêş dengdaran ku dîsa bibe serok. Tevê ku Trump pesna ekonomiyê dide, di aliyekî din de bacayan kîm dike û pispor jî dibêjin ev nîşana ekonomiyekî nizm e. Li gor rapirsînên dawî xelkê Amerîkî dibêjin ekonomî xurt e. Serok Donald Trump jî dibêje ev bi saya wî çêbûye. Niha em xwedî bihêztirîn aborî ne di dîroka welatê me da. Li hinek analîst dibêjin ev geşbûn wê nizm be. Li dema hilbijartinan her tem behsî rêja 3-4-5 sedê ya werarbûnê dikir em qet negehiştîne hindê. Ez wê hêbetî bim eger werarbûn bigehte 2 sedê li sala 2020. Trump medyayê temambar dike ji bo daketina ekonomiyê de û dibêje ev ji bo berjevendiyên xwe raportên xwe çê dikin. Hûn dizanin mîdya hewl dide û gelek dixwaze raketina aborî durist bibe. Hinek pispor dibêjin Trump ev gotinan vekî stratejiyek bikartîne. Dema ekonomî dikefte metirsiyê xelek hikmetê tamambar dike. Bi vî awayî ew rêveberiyekê nî ji partiyekê din dixwazin. Bi hêviyê ku ev jî niha baştir be. Trump ji xezînaya federalî daxwaz kir ku deynên xwe sıfır yan jê sıfırî kîmtir bikin, ew alîkariya deynên Amerîkayê bike, Serok Trump dibêje ev nerazînin ku Amerîka ji devletên din deynên zêdetir bide.
îro biryar hatin dayîn ji bo bersivdana kêmbûna enflasyonê wekû armanc. Roja pênşemê Avropiyan rêjeya qazancî bi nivekî kêm kir. Şareza dibêjin rêjeya qazancî kêmtir be wê alîkarî hikûmeta federalî bike. Lê pirsgirêka mezin asla dênaye. اوی سوزان هلان دینا دا لدراستی دا دینداری لسردم سروکی زورتر بویه. Tevê ku Serok Trump hendanekî zêdetir dike, xezîneya federal çavereyê dike bi tenê yek çarika salê de rejiyê kêm bike ku tiştekî nediyar çê nebe. Rola faktörên siyasî bi tu awayî li ser karê me çênabe. Ez û hevkarên min ve tu carî nedin kesin derve ku bandor li ser biryarên me yan gotûbêjên me bikin. Di demekê ku bi Çînê re hevrekî hene, cotkarên û karsazên Amerîkî ketine ber bandorê şerê her du aliyan. Trump bi hêviyê ku bi kêmkirina bacayê rewşekî baştir peyda bike. Elizabeth Warren berbijara serokatiya Amerika bû sala 2020 li wilayeta New York gotarek da. Peyamnêrê dengê Amerika li New York li wir bû û ev raport ji we re amade kiriye. Elizabeth Warren ku yek ji berendamên serokatiyê yên Partiya Demokratê ji bo sala 2020 li New Yorkê mîtingek li dar xist. Hezaran kes tev li vê mîtingê bûn ku li Parka Washington Squareê hate li dar xistin. Elizabeth Warren ku yek ji berendamên herî bihêz yên Partiya Demokratê da axaftina xwe da qala wan tiştan kir ku piştî ku we were hilbijartin ew ê pêk bîne. Warren balk şanser guherîna av û hewayê, talûkeya biçekbûnê û pirsgirêka sigorteya tenduristiyê û wiha domand. Sêde maherî mezin ya van pirsgirêkan ev e ku şirketên mezin hikûmet kirîne. Ji ber ku perê wan bo kirîna dermanan tuneyê Amerîkî dimirin. Bo çareseriya tenduristiyê perê wan nîne. Perê wan nîne ku heqê sigortaya tenduristiyê bidin. Şirketên mezin cîhanê dikin xeteriyê. Aboriya me xirab dikin û demokrasiya me talan dikin. Ez baş dizanim ka çi xelete û ji bo rastkirinê planekî min heye. Ji ber vê jî bo ku ez bibim seroka devletên yekgirtî yên Amerîkayê ez ketim nav pêşbaziyê. Trump ji gelê devletên yekgirtî yên Amerîkayê re xizmet nake. Ew tenê ji bo xwe, ji bo şêrikên xwe û şirketên wan xizmet dike. Ew dixwaze me parçe bike. Ew çemspiyan ji Amerîkiyên Afrikî, Hristiyanan ji Misilmanan cuda dike. Ez ê êdî nehelim ku hikûmet bi şirketên mezin re bixebite. Em çi dikarin bikin? Ewl em ê dawî li lobîkariyê bînin. Bi tu awayê hikûmet wê bi lobiyan re hevdîtinan pêk neyne. û her civîn bo agahdar-kirina raya giştî ew ê were qeydkirin. Em ê kolejên nû yên teknîkî û gel vekin û ew ê bêpere ji her kesî re xizmet bike. Em ê 15 milyar dolar tenê bidin zanîngeh û kolejên Amerîkî yên Afrikî. Em ê bi qasî ji sedî nod û pênc deynên kredî yên xwendekaran daxînin. Em ê qanûnên sûcên edlî biguherînin. Ew ê hikûmet alîkariya wan kesan bike ku dixwazin xanî bikirin. Di nav planên min de alîkarkirina wan xwecihên Amerîkayî heye ku dixwazin erdên xwe biparêzin. Dema ku ez wek serok werim hilbijartin, ez ê desthilatdariya xwe bikar bînim û newek hêviya navbera jinên spî û Amerîkiyên Afrikî ji holê rakim. Niha divê em xeyalên mezin bikin û gelek bixebitin. This is our moment in history. Our moment to dream big, fight hard, and win. Melissa McMaruska ku tevli mîtingê bû got ku li gor wî Elizabeth Warren gelek jî re û ha devam kir. Ez gelek hez ji Elizabethê dikim. Lewra mirovek gelek jî re. Di demekê kin daxwe gihan van diran. Siyasetmedarek gelek bi tecrübe ye. Bi dîtina min tecrübe gelek giring e. Di nav berendamên Partiya Demokrat da Elizabeth Warren dikare bi awayekî baş li hember Trump tê bikuşe. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.
Pispor dibêjin pêvajiya derketina Britanyayê ji Yekîtiya Ewropayê vê bandorekî mezin bike li ser ekonomiya welatên pêş de diçin û her wiha pispor dibêjin derketina bê peyman xeteriyekî mezin be û ekonomiya Britanyayê jî nizm bike di hûrbirî di vê raportê de ye. Brexit ne tenê dê bandora xwe li sertêkiliyên bi Yekêtiya Ewropa re hebe. Her wiha dê li ser sedan welatan hebe ku Brîtanya li gormercên Yekêtiya Ewropa bazirganiyê gel wan da dike. London li gel gelek welatan danûstanên bazirganiyên piştî derketina Yekêtiya Ewropa encam dane. Di nav da welatên Amerîka navîn, Swîsra û Koreya Başûr. Lê ew bi sedan welatên xwedî aboriyek lawastir bertaraf dikin ji ber welatên zilhêziyên weke Japonya û Kanada. Yên ku dê careka dîl gormercên bazirganiya cîhanî pêk bên li gel Brîtanya piştî derketina Yekêtiya Ewropa ya bê rêkeftin bimînin. û carî peyman û girêbestên nû yên bazirganî dê newiha bisanahî bin. Gelek welat hewl didin rêkeftinên bazirganî bikin dabêjin belê ev tiştekî zor baş e. Em dixwazin bizanîn têkelî digel Yekêtiya Ewropa dê çawa bit ji berî her tiştekê digel hewa imza bikeyn. Bêbawerî û dûdilî dê alîkariya wan welatan neke yên ku kel û pelan difirûşin Brîtanya. Kenya gulan û fêqî û sebzeyê difirûşe Brîtanya. Dahatê wê yê salane digehe 400 milyon dolaran. Her wiha Bangladeş salane bi bihayê nêzîkî 4 milyar dolaran tiştan dişîne Brîtanya. Ev jî bi rêka mercên Yekêtiya Ewropa pêk dihêt, mercê ku newergirtina bacê yan jî bacek gelek kêm li ser welatên cîhanasiyê û dibe derketina ji Yekêtiya Ewropa van mercan hemûyan ji hûlê rake. Pirsgirêk ew e, ev dibîte sedem ku hind welat ji Sûdê hin taybetmendiyan bêbehr bibin. Wekû ew taybetmendiya ku welatên wekû Bangladeş û Kambodya heyî. Pêwîstiya wan bi hind berheman hebû ji ber ku baceka kêmtir li ser hebû, lê ev êdî namîne. Daxiftina xwe ya mehaborî da serokê Banka Avedankirina Efrîqya got, Brexit û şerê bazirganiya navbera Amerîka û Çînê da derbeyên giran li aboriya Efrîqa dane. Asta karîna pêşesaziyê gelekî daketiye. Ji ber wê jî wê daxwazên li ser berhemên xav yên ji Efrîka jî gelekî kêm bibin wê pir kêm bibe û bandorê li ser rewşa aboriya Efrîka bike. û wê bandoreke neyînî li ser daxwazên Çînê ji wan berhemar jî bike. Di heman demê de Brîtanya danûstanên peymanên bazirganî xurt dike li gel Avustralya, Nû Zîlanda û Japonya birêya wan wezîrên ku vê heftiyê seredana wan welatan kirine. Gelek ji van welatan weberhênanekî mezin hene li Brîtanya û ew ji alûzbûna rewşê ditirsin piştî ku Brîtanya Yekêtiya Ewropa derdikeve. Bi şêweke giştî ji bo aboriyên biçûktir dibe ku bandorek kêmtir hebe. Wiha dê dixuyekirin ku nexema welatên Efrîqya ye û welatên zêdetir nexema wan welatên pêşkeftiye jî. Ji bilî hind welatên taybet yên ku gelek bazirganî bi Brîtanya radikin. Derbarê dema korekeftin ya derçûna Brîtanya ji Yekêtiya Ewropa nebe. Ji ber vê yekê ev çendîn sal e Brîtanya giringiya xwe wekû bingeha hinartinê bo gelek welatan ji dest daye. Brexit bê rêkeftin dê ziyanê bigehîne aboriya gelek welatên Yekêtiya Ewropa bixwe jî yên weke Îrlanda, Almanya û Holanda. Lê şirovekar dibêjin bandora herî mezin helbet dê li ser Brîtanya bixwe hebe. Dûr ji mal û dibistanên xwe zarokên Efrînî dest bi sala nû ya xwendinê dikin lê kempên penaberan li Şehba. Fermûn digel vê raportê. Bi tevgereke zêde bi hêvî û dilekî şah zarokên Efrînê sala nû ya xwendinê pêşwazî kirin. Zarok an û şagirt nel dibistanên xwe li Çiyayê Kurmeyên sala nû dest pê dikin. Lê belê li kampa derbiderbûnê li herêma Şehba ku li vê derê salek çû û yek din hat û hîn jî zarokên derbider dibin çadirekî da li şûna xandingehan fêrbûna xwe dibînin. Ez li kampa serdemê min dibistan vebûye ez kêfxweş bûme min bîrê mamostê xwe kirî min bîrê hevalît xwe kirî û dîsa ez hatim min mamostê xwe û hevalî xwe dî ez kêfxweş bûm. Esefî didiyê bîn li kesefrên em xwin çentîm dom min weş herbî ez sotim vê derê jî min çente bin min xwin.
اکتم رفسیسیه هاتم جمع مستخا جمع حوالی خام کیف که ام درس مرصد بن ام دعلم ام دبن مامسته مامۆستەیان عەفرینێک و ئەوژی تەف شاگرد و خوێندەکارن خۆ دەربدەربوونە بە بریارن ku zarok ji perwerdê bêpar nemînin. Bi zimanê dayîkê mamoste waneyan didin zarokan û derfetên di dest wan de bi şagirdan re parve dikin lê çi qasbe jî ew nikarin zarokan ji germê û sermê biparêzin. Lewma pêdiviya wan bi alîkariyê heye. بنغازي ماش بو منظمة حقوق الإنسان منظمة يونيسيف أو منظمات نقول دولات الأوليكورية مربوطة دكان أوليكورية ملاتي جوشبا دكان بنغازي ماش بو وان تشش داس وان تدار چه عالی جلو برگاد بش بو خواندکار پیش مزبستانه عالی پرتوکا دا عالی قرطاسی دا عالی مقعد دا اف زحمتینا هم هنه که دکشینن بنغازی ما جبوان گرتشن وصل در فتن لجموان هنه ادیج مره برای بکن جبو عمل قامپال دبستانت خواب علاف بکن هنه که ام بر رفشا زحمت هم هنه که چاره سر بکن لشونا خواندنگه چادرکه لشونا دانشتکان حسیرکه سر عردیه و لشونا چنته نو دورکی نیلونه د ناوا ویروشا آلوز و دجوار ده 13,000 زاروکین عفرینه ل 5 کامپ و گندین شهبا دست به سالانو یا خواندنه کرنه. نوروز را شدنگ امریکا جه کامپا سردم یا پنابرن عفرینه شهبا. لسرانسری جیهان زیدی 153 میلیون سوی هنه و گلک دوران جیانوان ده مترسی دایه. لپاکستان رخصتنکا بناوه ادی لهجده بنگهن خواه زاروکن سوی خودی دکن. ریحانه یا کول ناوندا ادهی یا کراچی دجید دایکو بابن خو نانیاسید داکومنت ناونده ددن زانین کو دم ریحانه جدایک بوی یکسر او برن بو خانیه سویان بشتی سالان او مزن بو اونها جبو همان رخصتنه کار دکه و زاروکن سوی خودی دکه. از دایکو باب خو نانیاسم دایکو باب من افخل که اوه کل ویره وان از مزن کرم و اوینی دامن. بنگه ها ادهی خوارن پرورده و جه خوید دزاروکان. اف بنگه بویا مالاوان. ادهی ریخستنکان نحکومیه کو بوجه وان جه خیر خوازاتین. لسرانسری پاکستانی 8 بنگه هنوان هنه کو بونا مال جزیدی 8,000 کچو کران دگل کسن به تمن ین خودی پیداوستین تایبت. راپورتن داوی ین ریخستنه ددن زانین کو پرانی آزاروکن لبردری وان تین دانین کچن برای برای رخصتن فیصل ادهی دوی باریه دایه کو صدما هشتنا کچان لبردرگه مالا سویان او کو ده کلتور دا هر دم کچ و کو بارک گران تیدیتن دناف مالبات دا. ये लड़की कमा के भी नहीं दे सकती है और हमें آماده کرنا بو که بارکی گرانه دایکو باو هزر دکن کو نتنه که چه دهات نینه لی هر وسا کم کرنا پره جبو شیکرنی جی گلک. نتنه لپاکستان که شیا سویین کچ هیا لوما پروفیسور نبیل زبیری دبیجه چاره یا وی کشه اوه کو وک هوی دناف برا جنو میران دا هبه و زیده تر ری بدن جنان کو کار بکن. جو معاشره زرعی روزگار و زرعی لدما جواک جی سردم چاندن و سازکاری بو سردم دیجیتال بیتا و گوهاستن شیانن هزری گرنگترن جی شیانن مادی. اونها تودکاری جواکن سردم دیجیتال ببینی او این رازی لسر هفسنگی دنا برا هر دورگه زانده. बहुत हद तक बेहतर हो गया है. چالاکوانا مافی جنان او بریو برار خستنا سویان یا بناوی اورت مهناز رحمان دبیجه اگر یک بخوازه گوهارتنه در روشا جنن پاکستانی دا بکه دوی حکومت آلیکاریا جنان بکه به همو پیوستین وان. تعلیم اقتصادی ترقی حکومت دوی پروردا به پره ترخان بکه هروسا دوی روشا آبوری و ساغلامی آجبو جنه باشتر بکه گرینگ جن زانیاری لسر همو بابتان هبه. ددمکی دا کو ریخستنا ادهی بویا مال جبو گلک زاروکان نتوینی گردی دده زانین کو نزیک 4.2 میلیون سویل پاکستانی هنه. تاوی آلیکارین ریخستن خیرخواز و حکومت جه وان همو زاروکان نینه. لباجار دیاربکر ده چالاکین لدجه بریارا درخستنا شاردارن دیاربکر وان او مردن بردوام دکه. سازین سیویل جی پشکریه وان چالاکیان دکن. جالی دن و جی مالباتن که هر پی تمام وار دکن
و dibêjin HDP zarokên wan şandiye PKK li ber avahiyê HDP'yê de çalakî li darxistine. Ji bo vegerandina zarokên xwe, di demekî nêz de malbatên ku zarokên wan polîs û leşkerin û ji alî PKK ve hatibûn girtin, tevlî çalakîn ber HDP'yê bûne û ev jî vegerandina zarokên xwe dixwazin. Protestoyên li dijî ji kardûrxistina şaredarên HDP li Amedê didome. Her rojê 3 saet li dor avahiya şaredariyê bi beşdariya Selçuk Mizrak li hevşaredarê hilbijartiyê HDP çalakê rûniştinê têv darxistin. Her rojê rêxistinên sivîl jî tên piştevaniyê û dijî biryara Wezareta Karê Navxwe dibêjin ku dest dirêjî îrade nekin. Selçuk Mizrak li destnîşan dike û çalakî ne tenê protestone di heman demê de hewldaneka hevpar ji bo aştiyê jî. Her gün burada Her roj bi sedan mirov tên û helwestên demokratîk û kolektev ji bo aştiyê, ji bo demokrasiyê nîşan didin. Ev çalakî heyvane ji bo banga aştiyê ye û nîşana rûmetê ya civakekê ye. Tenê bi dengê kolanan û ber deriyê partiyên siyasî nabe. Bi vê nevê Tirkiye mecbûr e pêvajoyeke nû çareseriyê gav bavêje. Ji ber got her roj got şer û pevçûn didûmin kuştinê nû çêdibin. Yên got pêvajoya çareseriyê bêdereng dixînin dijî hemî nirînan berpirsin. Peyama vê çalakiyê peyama aştiyê ye, çareseriyê û parastina îrada civakê ye. Ji aliyê di nêva çalakiya malbatên ku zarokê xwe li ber avahiya HDP ji PKK dixwazin roja 13 de ye û hejmara malbatan gihîştiye 38. Di nav wan de malbatên esker û polîsên ku ji aliyê PKK esîr hatine girtin jî hene. Malbat îddia dikin ku HDP zarokê wan dişine serê çiyê. Me bang li parlamentoyê jî kir, bana ku grûpê wan li parlamento hene hemû partiyan. Beriya du hefteyan HDP xwest ku dibin banê parlamentoyê de bi hemî partiyên siyasî re komîsyonek ava bikin û ji bo wê jî daxuyaniyekdan lê malbatên berderî HDP teksa daxuyaniyê HDP çirandin û gotin ku ew HDP ji dil nabînin. Heta ana jî ji me re dibe hûn bi pera hatine firotanê hûn ê dewletê ne em ne êyekî ne. Em kezzeba şewîta dilê xwe li vê derê ne. Banda me parlamento me bira 4 partî gişvan 5 partiya bira övka xwe bavêjin derkî, deynên derkî bira bigîjin hevdû ji bo van evladê me bira evladê me were. Em qoltiqê wan naxwazin, em maaşê wan naxwazin, em evladê wan naxwazin. Em sadece evladê xwe dixwazin, em cîgera xwe dixwazin. Emine Qaya, Eciya Vedat Qayayê. Polis ile mi? Az A Parti, CHP, Devlet Bahçeli az dixwazim ew jî bê. Tev de her rengedê me bînî yardım bikin. Rica dikim. Ez hêvî rica dikim her gedê me bînin sağ selamet gedê me bînin. Bes îsal 4 sal, daxî sala 50 Hefteborî jî Wezîrê Karê Navxwe Tirkiye Süleyman Soylu piştî beşdariya rêwresma cenaza teqîna li Pasurê çû pêş avahiya HDP û serdana malbatan kir. Ji mareyek hunermendan jî digel wî hatin ji bo ku piştevaniya xwe nîşan bidin. Endamê Komela İnisiyatîfa Heq Reha Rûhavî ji bo çareseriya vê kêşeyê bi nûnerên HDP û AKP û bi malbatan jî hevdîtinan pêkanî. Ew dibêje ew dibînin ku êşa malbatan tê îstismar kirin. Rûhavî dide zanîn her du partî jî xwe tevlî vê meselê nakin lê ev mesele erka hemî partiyên siyasî ye. Her de alî jî xwe tevî vê meselê zêde nakin. Dibêjin işte mesele sedîset nebme vegirê dayê an jî em bêjin AK Parti dibe em ne tevlî em tişkî nakin filan. Lê em jî her de alîyan re jî dibêjin van mesela meselek mezin e ne meselek biçûk ne tenê mesela 2.000 hatina 2.000 ye. Na nezî 8.000 10.000 insan serêçiyane divê ev insan bawayekî çawa bêjin aştiyane ve gerin malê xwe ne yani. Ji bo vê jî dibe ve şerre çareser bibe. Çareyek ji vê şerre were dîtin. Em ji van partiyan dibêjin berêberê qîmetê bidin ve malbatana bi derdê wan re alaqadar bibin. Xwestekên wan çîne guh bidinê, alîkarî bibin, dilê wan neşkînin. A yekem em biya dibêjin. A duyem em ji aliyên dir dibêjin eger ku vê meselê bû em bêjin bo raqîbê xwe îstismar dikin tiştê wernekin hem em bêjin li dijî hev hûn bîn û bibin ve mesele hal nebe hem jî mesele ji derdê malbatan diguhere tiştekî din. Wisa xuyat ke ku çalakiya malbatan jî al dijî qayman jî wê demekî dirêj li Amedê bidome. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Li Tirkiye her meh 42,000 tonên çopê kom dibe.
رژه بلند یا چوپه دبه کشهکا مزن جبو ترکیه. زانیارین زیدتر دوی راپورته دا. Türkiye her me 42,000 ton çöp jider dikire. Li salên borî de ev hejmar 4,000 ton bû. Sedema vê zêdebûna bermayan li Çînê zêde komkirina çopanin. Çîn li ber kirêtiya çopan li Ewropayê kirîna bermayan rawestand. Piştî wî jî pirê bermayan hinardeyê Tirkiye hate kirin. Li Tirkiye nêzîkî 2 milyon kes bes karmendên komkirina çopanin. Li ber van hewrdeyan nêzîkî 50,000 kes dibin rîska bêkariyê de ye. Serokê Komeleya Komkirina Bermayên Kolanan Recep Karaman vê yekê dema dinirxîne dibêje Britanya di serî da pirê welatên Ewropayê çöp îtixalatê Tirkiye dikin. İthalatı mevzusu mesela hawirdekirina bermayiyan di sala 2017 da heta niha du roje vê daye. Sedema vê jî di demên berê de çûpên Ewropayê sada 6 Çînê dikirin. Ji ber sedema kirêtiyê û tendurustiyê Çînê kirîna wan çûpan rawestan. Li ser vê jî dewletên Ewropayê çûpên xwe firûtin dewletên din. Piştî sala 2018 çûpên Ewropayê hatine Tirkiye. Li Tirkiye Wezareta Hewrdorê li der zêdekirina çopan xwast asteng bike. Lê Wezareta Pişesaziyê li ber vê biryarê îtiraz kir û Wezareta Hewrdorê jî ev biryara xwe paş dikişan. Karmendê Bermayan Yakup Çelik dibêje li ber zêde hewrdeyê karê wan jî kêm bûye. Em vî zaten vê rezîliyê zaten dikişînin û artı üzerinde îro baş çeş hemmehe em ji derve bela mal tê diye em perişan bûne. Yomiyê me 20 milyon zaten me îdî artık kurtar nakin. Em bıkmış bûn vî işe artık. Ya devlet bira gerçekten önlemke bigire jêra malê derve de ya jî birajmara bî ya vî işe komple berde belli bir iş önermişim ki. Piştî ku hewrdeya Bermayan li Tirkiye zêde bû li kolanan berhevkirina çopan sedan 5 daket xwarê. Karmendê berhevkirina çopan Abdulkerim Taş da de xuyakirin ku qezanca wan jî gelek daketiye. Piştî hewerdekirina çopan, qazanca me jî 5 serê daket. Berê me kîloya kartona bi 6 quruşî difirot, niha bi 30 quruşî difirûşîn. Ser vê rewşê jî qazanca me daket xwarê. Berê Çînê bi tena serê xwe li hemû cîhanê sedan 6 plastik kaxiz bermayî hewrde dikir. Piştî ku Çînê ev rawestan îcar jî navnîşana kirînê Tirkiye bû. Ana Tirkiye Britanya di serî da li pirên dewletên Ewropayê bermayî dikire. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara. بینرین هجاب و راپورته ام دیگه هنداویا برنامه و هفته یا کردویزیون تا هفته به هر شاد بن ببینن دخیر و خشیده